Belê temaşevan hêja êdî îro roja ala Kurdistanê ye. Gelê me xwedan dîroka xwe ye, çanda xwe ye, zimanê xwe ye, cografya xwe ye, taybetmendiya xwe ye. Her tiştekê xwe heye. Ala xwe jî heye, tekoşîna xwe jî heye. Lê bêguman dewleteke serbixwe ya xwe nîne. Lê hemû taybetmendiyên wê hene. Û her kesek jî li Kurdan dite ji ber ku di dilê Kurdan de hêrsa azadiyê heye, hêrsa serbestiyê heye. Hêrsa bi destxistina mafên xwe heye ku bi topiz, bi agir û asin lê hatiye standin. Roja Ala Kurdistanê pêwîst e xelkê Kurdistanê vê rojê çawa bihelsengîne. Ramana ala, ala, pêwîst e li cem me çi be gelo? Mirov çawa vê yekê têbigihe? Mêvanekî me hêja heye, ew kesayetiyekî akademîsyenê Kurd e, dîrokzan e, ew baş li vê yekê digihe, dê digelî vê nîqaşê bike me jî birêz Doktor Fersed Mer'î pisporê dîrokî ye, ew niha li Duhokê digel me ye. Doktor dema te baş be. Îdî helbete Roja Ala Kurdistanê û li te li xwe îdî li Kurdistaniyan pîroz dikem. Roja Ala Kurdistanê û li Kurdistan 24 ez û tu di hindekê nîqaşa vê pirsê dikeyn. Li destpêkê pêwîst e mirov çawa li ala tê bigihe? Ala hêmayê wê çawa gelo bête tarîf kirin? Xelk çawa tê bigihe? Ala çi ye? Spêde baş e. Li destpêkê ala an elem hîmaya remzê hemî mileta ye. Yanî ew miletî bi xwe yanî temsîla miletî diket an temsîla wê netewê diket an temsîla wî wê qewmiyetê diket hemî ciha de mehfelêt fermî û xeyrî fermî. Yanî her miletekî dinyayê ser dinyayê vêt alayek hebit. Ji dîroka kevin ev miletê dikevin ku herêkê alayek hebû an elemek hebû bi rat kir şîna wê. Yanî însan hindî jiyanê de pêş bikevit dê hindek remz an hêma çêbin ku ew ew cihê wî miletî bigire. Çavê gavê mesela berleman temsîla miletî diket wisa ev ala jî temsîla wî miletî diket. Ca miletê me jî miletekê kevn e û ewî jî ala û hêmayet xwe hebûn berî vê gavê jî. Heke tu vê gavê seke dîroka vî miletî Wextê ev elemê zer alayê zer e û Partî Demokratî Kurdistan radiket, ew hêma an remzê dewleta Eyûbî bû ku hukm gelekê kirî, nêzîkî sed sal e hukmê li cîhana îslamî kirî, ji Lîbya bigire û heta Misrê û heta Sudanê û Yemenê û Erebiya Siûdî ku vê gavê dibêjinê Hicaz û Siûdî û Şamê Xirê. Ev alayê zer yê bilind bû li ser her sê heremê tiştekî gelekî giring bû. Ev alayê zer li her sê herema hebû. Ne ku wextî bilind nedikirin bes hebû ev eleme. Berê ev welatê di vê gavê alay bilind dikin berê nebû ev sîsteme. Ev sîsteme ji nîkayê derketî vê dumayîkê derketî piştî şoreşa Fransî û dewletê netewê li Ewropa çêbûn. Berê her al miletekî alayê xwe hebû. Yani vêca ev alayê zer yê vê gavê Kurda ew ala yê dewleta Eyûbî bû û hatibû rakirin yani Elva ciha hemiya. Eve cihê gelekî da bizanin ku ev milete miletekê kevn e, ewî alayê xwe hebû û ev alayê vê gavê Kurd radikin û ev ke roja alay e ku rojeka geleka pîroz e û rojeka ciwan e. Ev roje îmtîdada wê yanî zincîra wê alayê ew alayê Eyûbiya berî nêzîkî 900 sala rakirî. Belê ev e tiştekî xweş bû te gotî bo dîrokê tema diktor bi taybetî jî ew rengê zer û alaya Eyûbiyan û beriya 900 salan û ev ala li ser hesê hereman bû li Siûdiye. Kewata Kurd neteweyekî gelekî resenê vê deverê ye. Bi Kurdan bêguman gelek caran desthilatdarên herî reha bûn. Dîrokeke wan ya kevnar heye. Dema ku ev netewe neteweyê herî resenê vê deverê bûye, hindek netewên din netewên hawirde ne. Niha li ser Kurdan xwe ferz kiriye, hîç tiştekî bi Kurdan bi rewa nabînin. Kewata pêwîst e em wekû xelkê Kurdistanê çawa xwedanê xwe anku xwedî li van pîroziyên xwe, van nirxên xwe yên netewî derkevîn. Divêt em gelek girîndî bêne pîrozê dixwe. Em pîrozê dixwe ji dest nedeyn û em pê bigirîn zabt bikin. Yanî em, em, em bêjîn em welê bikin ku ev ê li dewre berê me hindek ji wan e çi diba ev hêmayê hema ev remze nebûn. Wextê Kurda ev remze hey berî 900 sala hindeka ji wan e hema nebû. Hema ji nîka ji Asya Navîn hatibûn nezanî hêma û remz çi ne. Çimkî ew milet gelek binkeftî bûn. Ne ji tî miletê Kurda bûn ku dilê roj Rojhilata Naverast cihê şaristaniyetê yê rabûyî. Ev e jî geleka giring e. Ew miletê dîroka kevin hebit û li cihê şaristaniyetê rabit û mewqeyê wî yê cografî û ciyosiyasî û ciyostratejî gelekê law bit. Ew dê gelek giringiyê de te alay. Çingî ev e mena alay eva gelek giringiya daye hêmayet xwe di berî vê gavê. Ji ev di vê gavê ew miletê di hawirde wiştî ku hatîn geleka şiwane. Çi remz û çi hêma nebûn. Ji vê gavê we dikin ku Kurd hêmaya xwe an remzê xwe nerakin. Çunkî ew tiştekî derûnî ye, ew îhsasê bi kêmatiyê dikin. Vêca wextê ev ê muqabilî wextê tu êkî bînî, tu êkê feqîr êkê zengîn bibînî dê îhsasê bi kêmatiyê biket. An êkê nezan êkê zana bibînî dê îhsasê bi kêmatiyê muqabilî biket. Vêca ev e ji ber wê rê diyar dibit. Ev milet e. Rast e vê gavê miletekê Dewleteka serbixwe nîne ku alayê wê vê gavê ew pîroz li Umem Mutehîde ne ne bilind bûye ba vê bikevit cêdaxê ye. Awayê heyî yanî ev ez hinde eger çêbûn ku ew çêbit yê Kurda çênebit bes eke Ereb dibêjin xitwa sehîh her dê dirist bit yanî ew pêngava dirist qîtar naşte ser sikkeyê ille sikkê wê rast bit vêca ev dê her çêbit. Vêca vê gavê bi we nexweş e. Wextê Kurd alay xwe radikene ve li Kurdistanê an Kurdistanê dî ev ê dewruber her parçê Kurdistanê yê dî ev ê li dewruberê Kurdistana Başûr an wextê li caliyê Kurda li Ewropa û li miletê dî an wextê lebeka dewlî çêdibit wextê cihêlê Kurda alay xwe radikene ve bo we geleka nexweş e hewe ve ji kî veynaye hîn kî ve bûn ê ku hema Kurd esase resen e. Hîn ev ê hatîn ev devere hewe dagîr kirî hîn ştîka ê hatîn. Hawirde ne hawirde doktor. Sala ye. Yani Belê doktor yani Belê belê alay Kurdistanê ev min amaje pê kirî şiwa kevintir e. Alay Kurdistanê şiwa kevintir e ku wextê ew hatîne vê vê deverê. Doktor heqeteka dîrokî ye mêjoyî ye. Doktor ev e gelekî girîng e mirov dîroka xwe bizane hinde cara mirov update vê rewşê bike. Yani ew bi serê miletê Kurd hatî qetlîamê cînosaydê, hewldana helandina wî, qelandina wî bi hemû awayekî bi serê vî miletî hatî, hev her miletekê dî ev bi serî hatba ruh û rîşalê tu jî nemabûn. Bû ev milete heta niha ser linga ye û her heye û roj bi roj jî ji dûza wî beylîtir û eşkiretir û bi nêvdewletîtir e, hêtir îradayî bihêztir e û netewên serdestên deverê jî li her carekê kêlbêtan yê diqûyçin ku pelamara kurdan bidin. Bê ku hîç hêcetek hebe, mucerred ev e kurd in. Ev milete miletekê zindû ye. Boçê zindû ye? Dîroka kevna hey cihê şaristaniyetê ye, miletekê asê ye yê mêr e. Heta gelekê dibêjin kelîma peyva kurd mena wê yanî mêr yanî mêr yanî betal yanî zîrek. Ja miletê tosa jî ka ji bin naçin. Gele miletê dî hebûn li vêrê hebûn jiyan yê ji bin çoyîn. Heke ez te navê te vê gavê bêjim ev miletê dikevin evê tu sekê vê gavê aşûrî û aramî û yê dî û yê dî û hemî ji bin çûn neman bo çî? Bes miletê kurd ma xwe li ber girt bo çî? Çinkî neşiyanê bi asinî bi avê. Vê gavê sekê va cerî mit Beşar Esedî û Hafiz Esedî evê sidnaye û li sicnê wî û li ewê wî zindanê wî derdikevin. Ewa bi serê kurdê hatayî gele pitir e. Yanî bo enfalê tu neşî çi ca çi wesfa bo bikey. Hindî şairek hebit, hozanvanek hebit an evê romanekê binivîsit neşê tu wesfa wê biket. Yanî wextê ev ev kurde bi hezaran bin ax kirîn li sehra Sehra ka biyava biyabanekê bi şeva tarî ha û dikene tu wa kora da û remiyê lê diken maşo ma ew gele mastera ku tu wextê yekê dibêjit wellahî ewa sicna sednaye mastera şiya Helebçe. Babo heke tu behsî enfalê bikey û kesê behs nekirî heke vê gavê ev îlam ev mîdya vê gavê hebaye behsî enfalê kirbaye da dinyayê te hejandin. Çawa vê gavê dinya hate hejandin ji ber va cerîmet Beşarê û evêt Elewiya kirî dijî Sunnet Sûriyê da dinya dayê hejandin. Bes ewa bi serê Kurda hatî pitira hatî û kesê behs nekiriye. Kewata kewata doktor Kurd miletekê zindiyê ser ser erdê xwe ne. Berdewam erdê wan tête dagîr kirin. Tête bi Turk kirin, bi Faris kirin, bi Ereb kirin, demografî tête guhartin. Lê Kurd her zêde dibin. Çend ev milete tête sotin ciwantin ser binê xwe şîn bît. Kewata bêyî ku dewleteke destnîşankirî me hebî lê me axê heyî, me alayê Kurdistanê heyî. Gelo pêwîst em çawa qedrê vê yekê bizanîn? Em vê vê qedrî gelek bigirîn. Qedrê vê wextê tu saetiye alayê ku parçeka wî ya sor e. Ew parça sor belaş nehatiye, ji xwe nehatiye. Ew parçe çi delîlê det ku evî miletî hind xwîna rêtî li va çiya û li va nihalê di Kurdistanê ku Kurd Kurd asê ne, Kurd salib bin, qewî ne, hêzin ji tî wa çiyayê bilind. Ji tî çiyayê Metînî û çiyayê Gare û Sifînî û Garey ha û Hindirînî û Zozikî ji tî wa ne, ev çiyayê ji tî wa ne. Yanî muqabilî wa ne vê cala wa ji dest nedaye neşên hindî hatbanê yanî neşên îlacekî hene ji di va çiya ji bir raket. Ez bi te nimûnekê înim carekê sala 61 62 hindekê Ereb hatin gotê quwe seyara şirta bûn. Quweteke hikmetê ceyşê kêmtir e şirta bilintir e. Sekîre geliyê Duhokê her du rexê kîle Şede û kîle Fer'înî. Got eve çi ye? Gote eve tu çiya ne? Gote Mela Mistefayê çêkîne behsê Mela Mistefayê Barzanî dike bi rehem bit. Gote belê. Ê gote hema siyacekê çêke nabeyne her du geliya. Ew rexekî em rexekî em rehet bîn. Yani afeke geleka ciwan got yani. Got hema siyacekî çêke nabeyna kêliya şeda û kêliya fir'înî gelê dokê bigirin. Ew li mala xwe em li mala xwe. Yani sehkê çi mene dayê. Gotê kê ev çiya çêkîne gotê Mela Mistefayê Barzanî ev çiya danayîn. Yani nezanî wextê ceyş Iraqê hatî ewlîka li va çiya dît tirsiyan got eve çi ye? Ewa tesewur kir hema Kurda ev çiya dane ne ku Rabbil Alemînî ku ev çiya dane ne. Belê belê doktor gelek spas. Misteheqê va çiya bit. Doktor te vê hevketina Roja Ala Kurdistanê û ev rehendên dîrokî te behs kirî û niha jî Kurd yanî mêr yanî hêz bêguman te menayê te menewiyatên baş dane me. Gelek spas bo te Doktor Fersen Mer'î. Ew pisporê dîrokî ye û yekê ji akademîsyenên diyarên Kurd e. Gelek spas doktor.